Serokê Amerîkayê Donald Trump. Ez naxwazim Kurdan derbasî nav Îranê bibîn. Em hevalên mezîn ên Kurdan in û ez naxwazim bibînim ku Kurd êşe dikişînin û tên kuştîn. Donald Trump di dema serdana xwe ya bo baregeha asmanî ya doverê de ji rojnamegeran re axivî. Em lî vê vebicarkê nanêrin ku Kurd derbasî nav Îranê bibîn. Em gelek heval in lîgel Kurdan û em naxwazim vî de tirşerî zêdekin. Trump hervîsa vîha got ku ez naxwazim hêzên Kurdan biçin. Ez naxwazim bibînim Kurd êşe dikişînin û tên kuştîn. Pêvendiyekê me ya gelek baş heye, ew amade ne, lê min got, ez naxwazim herîn. Pîrozçî Serokê Amerîkayê li ser îhtimala çûna hêzên Kurdî ya bo nav axa Îranê hatkirin. Trump got, em bi Kurdan re dostîn, lê ez naxwazim şer ciyê hey alostir bikim. Min ew yek ret kiriye ku Kurd herîn nav Îranê, çinkî ez naxwazim bibînim Kurd êşe dikişînin yan cî tên kuştîn. Serokê Amerîkayê amaca bi vê yekê kir, Kurdan bişva amadehiya xwe nîşan day, lê vî vekî parastînekê ji bo Kurdan û ji bo rêlîbergirtina çêbûna aloziya zêdetir di nexşeya herêmê de. Dema cê hat pîrsîn, gelo neşeya Îranê dê vekî xwe bîmîne, bi kurtî bersîv da û got, dîbe ku vekî xwe nemîne. Trump bi serbilîndî behsa destkeftiyên leşkelî yên hefteya yekem kir û domand ku me temamiya împaratoriya şeytanî ya Tehranê tekst kiriye. Li gorî gotina Trump, keştiyên şer ên Îranê bi temamî cî nav çûne û niha li bîne deryayan in. Şiyana avêtina mûşekan a Îranê cî sedî nod û heştê daketiye û niha tene cî sedî nehe vê hêza Tehranê maye ku roja yekem hebû. Hemu kargehên hilberîna mûşek û dronan bitûndî hatine lêdan û şiyana van a nuavakirînê nemaye. Pete Hegsethê, vezîrê şer ê Amerîkayê cî got, kabareya hêza agirîn a li ser Tehranê dê rojên bê bi avayekî dramatîk bilîn bibe. Trumpê ku dîreya vegereya cî pêşwazîkirîna termê şeş leşkerên Amerîkayê de bû ku li Kuveytê hatîbûn kuştîn got, rojekê gelekî şemgîn e. Dîtina van dê û bav û hevcînên şembar gelekî dilgiranî. Dema pîroz cê hat kilîn, gelo ev yek nake ku ew cî şer vekîşe. Ne şer, ev beşeke tala şer e. Dî ve em vê pençeşerê li ser rûyê erdê pakec bikin da, ku zarokên me parastî bîn.